Bi şêwekî giştî em dişên bijîn senterê qeza Akrê ev sal berawird digel par sal wekî ev ro ev sala bi şêwekî berçav baştir in. Ew pêla Herêma Kurdistanê vegirtiye û çend rojên borî li senterê qeza Akrê me 28 sentîmên 27 sentîmên befrê hebûn. Her wiha nahiya Dînarte jî me 40 sentîmên befrê hebûn. Lê nahiya Bicîlê ew jî 26 sentîmên befrê hebûn, nahiya Girdesênî ew jî 7 sentîmên befrê hebûn. Eger bihê tu ew sentîmên befrê berawird key digel milîma, tu wê jî newêt hatîne kirin, her sentîmek miqabilî milîmek ye. Koyên giştiyên baran barînê ev sal ta ev ro dişên Akrê bêjîn 228.6 milîmên baranê hene, gel 28 sentîmên befrê ye ve diket Nizîkî 260 milîmên befrê. Berawird digel par sal wekî ev rûmeyê heyîn 223.6 milîmên befrê. Eger bihê evî berawirdiyê digel nahiya jî bikeyî ev sale baştir e gelek digel par sal wekî ev rû.